Pêwîstiya me bi çi heye da ku zimanê kurdî ber bi standarbûnê ve bibin? Ez ê vê mijarê bi mêvanê xeleka xwe ya îro re gengeşe û gotûbêj bikim. Lewma ez ê berê xwe bidim online, berê xwe bidim Almanyayê. Ji Almanyayê zimannas an zimanvan, wergêr û mamoste Îbrahîm Xelîl ez bi xêrhatina te dikim ku tu îro mêvanê bernameyê yî. Gelek spas ji bo te. Êvar xêr, wekî spas bo we Tirkmena Rojava spasiya we dikim, xebatkarên we, karmendên we, cemawerê we, tên çavê we. Êvara we tevda bi xêr. Spas. Kêfxweş im, spas mamoste. Mamoste Ibrahim hema bila em rasterast derbasî mijarê bibin. Heger em werin em behsa languîstîk bibin ya bikin yan jî em behsa ziman nasiyê bikin wekî zanist di wateya xwe yê giştî de em dikarin çi bo temaşevanê xwe re bînerê xwe re bêjin zanisteke çi ye? Zimannasî rasta cîhanê bi rastî zanisteke nû li gel ku dîroka xwe de vedigere salên pir kevn vedigere salên em bêjin di kut behs bûye li welatê Hindê wek nimûne pirtûka wan pîroz a Rêkbêda amajeyê pê hene. Fîlozofê ê Grîk Platon pirtûka xwe yê Kratilos de hinekî amaje pê kiriye. Tiştên wilo sivik hene lê tev wilo jî ev zanist ha ne rewşa xwe stendiye. Hebû lem ya zimanzanê Swêdî Ferdinand de Saussure di sal ê ku sala 1913 oxira xwe kir semîner didan di di derbarê zimannasiyê. Piştî piştî mirina wî du şagirtên wî semînerên wî dan hev û û çap kirin xistin awayê pirtûkekê navê kirin Cours de linguistique générale sala gezne şaş min 1915 yan 16 çap kirin û bela bû li cîhanê. Êdî jê pê de pirtûka ha û her zimanê cîhanê hat wergerandin û bû zanisteke nuh û qet dikaribû hemû fakulte û kolejên wêjeyê li cîhanê bi tevayî ji wir dihat naskirin û Ferdinand de Saussure hat naskirin wek bavê zanista nuh. Baş e, gelekî baş e. Di hundirê wê de gelek beşên wê hene. Hinek morfêm jê re dibêjin. Ji xwe ez di navê wê latînî bêjim morfêm e. Zanista ya etmolojiya pê ve girêdayê vî çaxî ji xwe di pisporê wê te gelekî xebat bo yê kiriye. Sentaks e, semantîka ye. Yanî fonotîk bi xwe heye. Eva beşa xwe bingeheke kategorî bû ji bo zimannasiyê. Em dikarin çawa wa şîrove bikin? Eva kesekî ku bixwaze di vê zanistê de kûr bibe, kesekî ku bixwaze dest pê bike, gereke gava yekê çi bike? Gereke 10 zimana bizane yan zimanek besî wî ye? Ev zanisteke pêwistiya wê bi çi heye ku mirov fêrî wê bibe? De Saussure behs kir gava ev semînerê xwe da û pirtûka wî çap bû, behs dikir ku ev zanista ha Bi taybetî ji bo ziman e. Yanî ne ku tê ziman bike alavek ji bo tu tiştekî tu pê lêkolîn bike. Na, ev ya lêkolîna ziman bi xwe ye. A tiştê nuh di meseleyê de ev e. Ji xwe di vê teamul bi ziman bû wek heyberekî zinde. Êdî çi çi tiştên wê hebûn, çi hêmanên wê hebûn hat ber lêkolînê. Di pey re şax û liqê wê çêbûn, em bibêjin ew şaxê ku guh didin deng, ji xwe ziman deng e, nivîsîn û wate ye. Tişt hineka ji şaxê jê guh dan deng, lêkolîn kirin ka ev deng ji aliyê fonetîkî de anku ji aliyê fîzîk. Ka çawa ev deng derdikeve, riya xwe bi çi hat derdikeve, ji tewriyê heta tengerokê heta dev heta lê heta diran bi rengekî zanistî xweşik lêkolîn bû û paşê jî fonolojî çêbû wê çi fonolojî ji bo lêkolîna erkê wê. Erkê vî dengî gotinê çi an di hevokê çi pêşe zimanê çi. Şaxim dijî çêbû em bêjin morfolojî çêbû a ku guh didit teşeya teşeya gotinê sentaks çêbû a ku em kurdî jê bêjin hevoknasî a ku guh didit çawa bi rêzimanî Her miletek, her zimanek çawa hevoka xwe saz dike, her ku milet û ziman ne wek hev in. Weke eraba erebî em dikarin bêjin. Di pey re etîmolojî çêbû û rehnasî ya ku guh dide çawa di koka gotinê de di zimanekî de û wê bide ber bide ber zimanê wekî din ka çi teşabuh heye, çi wekhevî di nav wan de heye. Hêj kê biriyê koka vê gotinê çi yê? Wir jî di gerekê hem dîrok jî bê naskirin hem jî tu guh bidî jeografiya wê ka ev ê ku birine gelo nêzîkî hev in, gelo dîrokek wan î hevbeş bi hev re heye an ku ne tenê yanî gotin diçibên hev. Gelek bêjeyên nuh derketin derbasî Zimanasiyê bûn wek niha te kerem kir fonêm, morfêm, lêkzêm, pêşgir, paşgir gelek çi yanî kan bin ferhenga ferhenga zimanasiyê xwe çi ye. Belê. Baş ev jî bo Kurda tiştekî baş e ku em kesên wek dibînin ku di vî alî de xwe pêş xistine xwe kûr kirine ku karibin hinek lêkolîna di di etmolojiyê de û di rehnasiyê de çêbikin em karibin vegerin koka hinek gotina Ez nizanim tu jî tu kokparestî wekî va klasîkê kevin yanî tu dixwazî tu parastina kokê bikê yan tu parastina deng bikê? Ez pê re me ku ewîtiya ewîtiya gel bê parastin. Nasnameya gel bê parastin. Nasnameya vî zimanî bê parastin. Ku ev ziman çawa yê li ser rêça pêşewayê xwe pêşewa çawa dikir em jî ser wê rêçê me bê Nûjî yanî em bînin ser meseleyê etîmolojiyê rehnasî ka mirov îro dikare çi pêdê jê bike. Gava ez zanibim koka gotinekê ev e, ez ê koka ha bikim standard. Ji bo ji bo em bi rê bidin deh awayê nivîsîna kurdî çêbin. Belê. Ez zanibim nimûne em bêjin mamosta. Gava ez zanibim di koka xwe de a ye ne eya ne eya tirkê em ê bi bi wê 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 bidin pêş. Em ê wê bi em gava binivîsin em ê hemû binivîsin mamosta wek nimûne ez dibêjim yanî. Belê belê. Feyde dike di standardbûna ziman de ranasî. Ez pê re me em wek wan bin ê em hebekî bi ceger bin di çêkirina gotina de. Ê Li ser esasekî zanist. Belê baş e. Em em werin mijarekî gelekî giring em dixwazin nas bikin. Dibe ku biçekî tewrî bê lê girîng e ji bo ku bînerê me jî bizanin baş. Em werin koka zimanê Kurdî. Ji xwe zimanê Kurdî her kes zanê em miletekî arî ne. Ev ev gelek kes divê dibêjin. Lê wekî koka zimanî Em hin dibêjin zimanê Kurdî ji wê rêzemalbatên Hind û Ewropî ye, hin dibêjin Hind û Aryanî ye. Ez nizanim çi guher çê çi çê têkilî di navbera ve her dua de heye yan jî tiştê ji hev cuda ne. Hin dibê Hindî Ewropî û hin dibêjin Hind û Aryanî. Lê bi nêrîna te em heger em behsa zimanê Kurdî jî bikin em dikarin çi kategoriyê bidinê de? Ji xelkê ji xelkê re Bê ser gotina arî û hin Ewropî kom ji du cuda bikin ji xelkê re tê gotin arî. Zimana re û zimana nayê gotin arî. Li wir tê gotin Hindûewropî. Ji xwe grûpên sereke wekû tê naskirin grûpa Samî û Erebî û Ibrî û Aşûrî û Aramî û zimanên kevn wek Kildanî û ewên din tê de ne. Grûpa din a herî berbelav û a herî meztir grûpa Ewropî ye a beşê du beşê sereke ne, Grûpa Hindûewropî a Rojhilatî û a Rojavayî. Grûpa Hindûewropî a Rojavayî bi tirkî yan bi piranî zimanê Ewropa, zimanê Amerîka tê de. Wê grûp a Hindûewropî a Rojavayî de ne. Şaxê din grûpa Hindûewropî a Rojhilatî êdî ev ev zimanê me ye. Li gel me li gel me êdî kî heye? Zimanê faris heye, zimanê. Peştûn in, Acûrê, Ermenî bi xwe yanî grûpek me yî taybet heye. Beşek beşek ji ji grûpa zimanê Hindo-Ewropî. Ji xwe zanayan zanayan li ser esasê wekheviya zimane ê ku şibe şibe wan de heye bêtir di gotina de gotin stendin wek bêjin pêwan. Ji ber ku rêziman ji xwe wekhev bin ê gotin gelek gotin din maze gotinên em bêjin la xuristî em bêjin reng endamên laşê mirov em bêjin Navê tiştên ê xuristî wek dar û kevir û ba û agir û tiştê wilo dîtin ku baş nêzîkî hev in. Erê piçek ziya çûn têr çêbûye lê her jî koka wê dimîne. Got ew ferz kirin gotin aha ev ev grûpa hawilo ev grûp ev qisma tev vê grûpê ev vê grûpê de. Belê. Baş e. Me got kiteya herî piçûk ya Zimannasiyê deng e an jî fonîm e. Ji bo Kurda, xwezaya Kurdistanê, xwerista Kurdistanê bandoreke çi li Kurdan kiriye, li denga kiriye, guhiştiye di çêbûyîna zimanê Kurdî de rolê bilîze û û zimanê ku îro em dibînin bi çend denga ye derkevê holê. Ji xwe di nav zanista dîroka zimana de tê gotin ku xweza ku xweza bandoreke mezin li çêbûna ziman dike. Lê ji bo Kurdî bi taybet ez dixwazim ez behsê bikim. Çiyayên Kurdistanê, deştên wê, zozanên wê, şêweyê jiyîna Kurdî, kesayeta Kurdî çi bandorê li kiteyên dengî dike? Ji bo şebekî tişt zerar bin em fonêm fonêm û morfêm ji hev cuda bikin û qiya bibe ka çawa ye. Zana ji bên fonêm yekîneya herî biçûk a di an de a pêwende. Yekîneya herî biçûk. Wek em bêjin mesela tê bêjin bar mesela tê bêjin bîr mesela. A ji hevdu cuda bû fonêmekê. Ew fonêm ha bi serê xwe bêwateyî. Lê rola wê hebû. Erkê wê heye. Morfêm çi ye? Yekîneya yekîneya her biçûktirîn biçûktirîn yekîneya a watedar yan erkdar. Em bêjin çi dikeve çi dikeve ji wê de pêşgir dikevênê paşgir dikevênê qertafên ê lêkerê dawî dibe va dibêjim meselen ez kurd im ew ew mehan ew dilîzê ew id û id û şêreya han ê ev tev morfêm in. Her cara dibe ku tevlî hev bin ha. Kê em bêjin ku di di zimanên ê îngilîzî, fransizî di wan me jî disa kombûnê mesela hem hem fêm hem fêm. Dibe ku morfêmên hebin heta ne tî bin jî yani nedîtî bin wek gava tu tu pirsekê bikî. Ew ew nebrat e, ew tona tona diaxive Zana zimannas lê daribe morfê bibe. Ew kirpandina ku kurd bikin. Veya pirsin. Belê. Mesela ez dibêjim ma filan kes li mal e. Ev nebraha berhîdanê nebraha zimannas lê darin morfê meke. Belê. Ew ew şêwe dayîna gotinê ye. Ha şêwe şêweyê bilêvkirina gotinê. Ew darim xwe pir xwe bo Gelek tişt hene ku dibêjin dibêjin elematê ê terqîm dibêjin eger a pirsyariyê bi eger a bi tiştin tu tiştê ê ku erkek wê hebe yan wateyek wê hebe a herî çûk a ku ne parçebar be. Yani neyê neyê dabeşkirin xelas hema her ew pirsa bi serê xwe yê. Te behsa Ez te xorista bandora xorista Kurdistanê bi dengên bilind re. Min got xwerista Kurdistanê bi dengê bilind re. Ez behsa derketina wa tîpên bilind, wa dengên bilind. Deverê deverên vedayî wê. Dever gava vedayî wê adet çawa yê dengê xelkê bilind dibe. Ber dixwazin mane vekirî pêşiya wan dixwazin dengê xwe bigihînin hev. Ne wek ne wek xelkên gava ji kem di di xaniya de ne, di mala de ne, di qesr û qonaxa de ne. Lê deverên gunda û deverên vedayî. Li Ewropa Ewropa Îtalî wilo ye. Ewropiya Îtalî wilo ne. Bala xwe bid bala xwe bide ola oya dada bûnê wan di dawiya navê wan de dibînin nav li cem xelkê Albert û Berte wan Albertoyê mesela. Li cem xelkê mesela Ronald li cem wan Ronaldoyê. Tim wilo oya a a pê ve a û dengê xwe pê pêş dikirin. Baş e. Helbet bandora Kurdistan Kurdistanê li xelkê wê hebe. Li awayê axaftina xelkê wê hebe. Eger em bên li gor li gor devera li gor her kes bê li kurê de rûniştiyê li çi gundî li çi bajarî tedî neye Kurdistan ji kem de xelkê wê ji hev hatin veqetandin. Demek baş çêbû û ji hev veqetiyan û hevirtan din kêm bûye. Em bêjin Kurdê ê Rojhilatê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê û li Bakur sînor ketine nav wan. Ê gava wilo çi dibe li cem şewqekî de ew xelkê vî alî Kurd zimanê wan hêdî hêdî dûrî zimanê xelkê ê vî alî Kurd dikeve. Ji ber ku ewana li hev re dimînin, ewana bi hev re dimînin. Wek niha îro em xelkê Rojavayê Kurdistanê ê li Hesekê, li Amûdê, li Qamişlo, li derê wilo bi di ber têkînê tîna wan dikevin. Ango tu dibêjî tu dibêjî mal belkî wê aya xwe bê ser o ser o de dişiye. Galibê mol. Wilo ye. Belê. Berçek normal e. Nok hebin normal e. Zafa hebin di eynî ziman de pekî gelek normal e. Baş e, di di şêweyê çêkirina peyva de, çêkirina hevokê bi xwe de çiqasî bandora kesayeta wî mirovê ku dibêje te behsê kir xalbendî girîng e ji bo ku mirov wateyê nas bike, şiklê pirsiyînê girîng e ji bo ku nas bike. Di beşên din ê ku zimanasî xwe pê re dike, mînak Wextê ku em bixwazin em peyvekê bidin pêş yan jî em hevokekê saz bikin. Bandora saykolojiya kurdî tê de heye. Mînak ez ê bêjim wextê ez dibêjim ker û ker yan ker û ker ev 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 girêdana wê bi zimannasiyê ve çi ye? Tîpên cot de behs dikin T, Ç, K tîpin tîpin baş ne ku yanî Bi şaştî li wir de bû gava yek tîp tenê ji wan re çêbû. Yanî êdî îro roj kes hema ew ir dixwe ye. Bi rastî na ew na ew ir e. Yanî gelek tîp e dijî Eqbalê û gava Mîr Celadet Elbaya Kurdî saz kir çend tîpî ma her çar tîp cot ma li ser yek grafîkê yek awayê nivîsînê. Ji îro roj em dixwazin bi awayekî van ji dûr cuda bikin. Em dibêjin mesela gotina ker em cot dikin. Em yeka di rûrekê di dinivîsin ji bo em karibin wan ji hevdu veqetînin yanî em ji hevdu cuda bikin. Ez dibînim ziman ji ber xwe bi ber xwe bi pêş dikeve, ji ber xwe bi tê guhertin. Wê qeyd dike ew kesê zimanzan tê rêziman dinivîse. Gava rêziman jêr dinivîse dixwaze wê bike standard, Kurd e wê kêk de. Rêziman nasekine. Çawa zarokê biçûk zarokê biçûk mezin dibe, ziman jî roj bi roj mezin dibe, roj bi roj tê guhertin. Yanî heta heta demekê Kurd tiştên kêm ên nav destê me de di destnivîsên Kurdî de em ê bibînin meselen Mela Ehmedê Cezîrî nedigot sor digot sohr. Meselen nedigot ga meselen wê dema wî de digot keh. Yanî çi çêbû Êdî roj bi roj û bi guhertina dewranê de însan bi teb'ê xwe meydarê çi ye? Meydarê rehetiyê ye. Yanî xwe gelekî newestîne. Xwe çêbê pirsa xwe û gewriya xwe û zengelika xwe rehet bike. Bi kêmtirîn bi kêmtirîn westan karibî tabê. Bi belgeya vê jî çi ye? Bala Xwedê çilo tipa he. Tîpa he a ku çend kesan diweste heta dibêje, ev tîpa ha ji zaten zimana re bû. Lê zimanên kem di wek xwexweyî bê ji zimanê hê hema nîvê wê heye. Lê divê zimanên ê ku pêş ketine û guhertine wek bêjin nayê roj zimanê fransizî. He tê tine. Dengê he ji binî tê tine. Resma wê heye lê dengê he tine. Lê lê hîna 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 cema aşîtiya û devoka aşîtiya heye. He. Min got hîna cema aşîtiya û devoka wa heye hîna heyê dibêjin. Dibê sih, dibê sah, dibê kuh. Ew hîna xwe diwestînin. Ev jî awayek guhertinê yanî yanî xelkê got xelkê got dibêjin sa ewa jî berê digot sa. Belê. Rast kir çawa? Belê. Êdî bi guhertinê re guhertina diçe yanî wana xwe guhert. Lê asil kok ew e. Yanî sa e, heye, he heye. Belê belê. Û histira histiranê û histiriyê û histûyê yanî he heye lê hingî insan bi tavê xwe dixwaze xwe bihet bijêr bi erebî jê bide iqtisad luxewî. Anku di di te'ba xwe fêm bi. Xwe li wê heye xelat. Baş e. Em em bêjin wekî wekî zanista zimanasiyê Kurda kengî dest pê kir gavên pêşîn dan ji bo ku vê zanistê dest pê kin lêkolîn bikin. Kengî Kurda dest pê kiriye? Çawa dest pê kiriye bi nêrîna te? Çi tê naskirin pirtûka Mîr Celadet re a Rêzimana Kurdî li wir li gor ez zanim li wir dest pê kir. Mîr Celadet bi hevkariya Rûbêl Îsko wir de lêkolînên xweş pê hatine di warê dengnasiyê de û morfolojiyê de ez neşaş bim. Li wir de ev deriyê ha vebû sala 42 bû ez neşaş bim. Yanî di demeke baş nû dest pê kir. Kurd dereng nemane û heta roja îro jî pirtûkên gelek baş ez dibînim. Hin li Ewropa derdikevin, hin li Rojavayê Kurdistanê bi xebata sezekê heta wan ez dibînim gelek pirtûkên xwe ê pisporan dikevin. Êdî yan qonaxek em pirtûkekê dibînin navê wê dengnasî bi tenê yan morfolojî tenê. Ev ev dîqa ev lêkolîna kurdeyên ziman ev lazimî me re. Gerek îro roj em peyat kar bikin. Ne dema berê yekî pirtûkek çêkiriba navê zimanê kurdî. Yanî ne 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 rast. Îro roj ez bînim pêştir rewş çêtir ya. Belê. Baş e. Heger em werin behsa ferheng nasiyê bikin yan jî ferhengê bi xwe bikin. Rewşa ferhengnasiya Kurdî çawa ye? Heta niha çima ferhengê me nînin? Ferhengî çima heta niha em xwe dispêrin wa ferhengê berî sed salî çêbûye? Heger Mukriyanî bê yan jî heger ya Dêrşewî bê yan jî ya Ronak bê yan jî em ferhengê Kurdî Tirkî ne yan jî em çima nabine weke miletên dinyayê me nikare em Oxfordekê ji bo Kurdî çêkin yan jî herî kêm ji bo Kurmancî çêbikin. Em di ferhengnasiya me ber bi ku ve diçê? Li gorî şopandina te çi xebat ji bo wê hatiye kirin? Ên di nerîna min de zimanê miletekî û ferhenga miletekî peyapey gor pêşketina wî a zanistî wêjeyî ye. Ji ber ku miletê me di vê tengaya hat û vê rewşa zehmet mayê bi dehê sal bi sedê salan zimanê kurdî gelek caran qedexe bûye, şerê wî bûye. Ji ber ku em dibînin ku mesela ferhengdaniyê tena tena hêdî hêdî pêş dibire. Yanî heta demekê bir sê çar ferhengê me tenê hebû. Îro roj bi dehê ferhengan re belkî bi sedê ferhengan min dîtine bêtir ferhengên soranî û yê me yê kurmancî jî baş çêbûne. Lê çi heye ji ber ku pêşketina zanistî û wêjeyî hindik e ew hêdî hêdî diçe gotinên nû çê nabin. Anku gotin tiştên nû çê dibin lê gotin gotin tune me karî gotinên nû çê bikin. Ê me jî yan jî cegekî tune gotinên nû saz bike dariştin bike yan jî dariştina bi şaştî çê dibe îtîfaq îtîfaq tune. Lê ferhengê heyî xweş in û roleke baş dikin xortê najî û nuhatî jê fêr dibin, sûdê jê digirin. Gava karê gava karekî rêxistinî ba wê çêkir. Her kesek bi serê xwe çêkir. Tiştê cem me çêdibe em hîn li ser avayê berê kesek bi serê xwe rabû ferhengekê çêkir. Gotin ferhengê qesekî ez dijim îngilîzî bû Doktor Smith bû digot çi kesek pirtûkekê çêdike pesndariyê heye. Tenê yê ku ferhenga çêdike bes li wî yê ji gazinda xilas û lome lê nebe yanî û pesndariyê naxwaze. Baş. Hinek beşê ferhenga hene, ferhengên dadî çêbûne, ferhengên zanistî çêbûne, ên nûjdarî çêbûne. Lê weke te gotî dariştina geleka ji wa şaş e. Baş e. Em ê çawa karibin rê li ber vî tiştî bigirin? Em dibînin kî rabûye, gotinek aniye, li gorî kêfa xwe daraştiye û ketiye nav ziman de. Yanî bûye şaştiyeke berbelav. Gotina şaş a rast bêjin zûtir bela dibe. Heye gotina me me tena bûne û gava tu amajeyê pê dikî û ji te bê em ku tu rûniştî. Ê min derîna em ku bi vê gotina rûniştî a dîsa wê jî piya bera bera rûnenî. Gotin bi şaştî hatine dariştin gerek ev gotin nemînin. Ew jî ji çi hatiye? Ev şaşdariştina ha ji ku hatiye? Berê niha me behsa çawa rêça rêça klasîkî ya ber pêşey pêşewayê pêşiyê me çawa gotin dariştine. Em bêjin wek nimûne Kurda paşgir yan pêşgir bi çi vekirine? Hebê ku bi nava vekiribin, hebê ku bi hevalnava vekiribin. Hebên ku bi daçeka vekiribin, yê ku ev wekî şaşê ku behsa wan dikin, yê ku ew saz kirine û fêm nekiriye ka ev ev terkîba ha çawa ye, ev pêşgir gerek bi çi be, ev paşgir gerek bi çi be, wî fêm nekiriye. Gelo tu dibînî gelek gotin şaş hat daştin. Nimûne van van ên gotina bilibe hema çawa bû. Lê gerek ne wilo bû. A li gor heger tu gotinên pêşiyên ka çawa çawa gotin saz kirine ev gotin hat bi çi vekirin tiştên tenê nava vekirin. Yanî kurda gotiye Pilorvan, Aqûxan, Gavan çî dijî heye. Gelek gotin hene lê ka tê binare û tembûr û gav û bi deh gotê din jî ev ku nabin. Çênabe heval nabe. Yani kêr nayê mesela tu başvan û pîsvan û dirêjvan çênabe. Çandvan. Nizanim bê çilo gerek bê daştin gelek gotinê wilo çêbûne bê sûc û sebeb bin. Ên merina min gerek ev gotin ê got şaş hatin daşt holê rabin bi kar neyê. Baş e. Ji bo ku em ferhengeke saxlem çêkin pêwîstiya me îro bi çi heye? Gerek e em mucemekî luxewî, kombûyînek, komeleyeke zimanî çêbikin ku em karibin ferhengekê çêbikin ji xwe re. Pêwîstiya me niha gelekî ferhengekê heye. Gerek e yekbûyînek çêbibe ji bo gotina, ji bo hemwateya, hempeyva. Bi neyna te gerek em çi bikin? Îro roj, îro roj ez dibêjim pêwîstiya me bi ferhenga giştî nemaye. Êdî em em ferhengê ê pisporana dixwazin. Yanî em bêjin ferhenga psîkiyê, ferhenga çandiyê, ferhenga elektronîk pêwîstiya me bi vana heye. Ev ferhengê têgê ez ê bêjim karê me warê de yê, warê tenduristiyê çi de yê ev karê ji dixwazin. Ez di warê werzişê de me ferhenga a werzişê ji min lazim bibe. Ez dibêjim gava ferhengê wilo çêbibin wê gelekî wê çêtir bin. Em ê ji nû re ji nû re ferhengê kesa rabin ferhengê giştî çêkin û tenê gera ji xwedê wê wê pêşeş ferhenga tê ber xwe û gotina jê ra jî mutabiqîn û ferhengekî navê xwe çêbir vî bere şaş e. Êdî em karibin gotin ferhengê ê ê texasûsî çêkin ê pisporane çêkin. Îro roj pêwîstiya me bi heye. Baş. Tu zimanê kurdî di çi rewşê de dibînê bi nerîna te? Gihaye kîjan astê? Rêzmana me berê wê li ku derê ye? Zaraveyê me gelek in. Bi nerîna te kurd hevdû nas dikin, ji zimanê hevdû, ji zaraveyê hevdû fêm dikin. Kurmanc bûne zaza nas dikin, zaza sorana nas dikin. Îro rewş îro roj. Çêtir ne ew asta dixwaz. Lê ji ber dîsa jî çêtir ji ber ku berê tewasul çêbûyî enternet sosyal medya bi tiştê wê êdî xelk digihên hev. Kurmanca, kurmanc, goran, zaza û nas dikir û hevdîtin û dîtin. Normal e gava zarava zimanê dinyayê tê zaravayê û ku ne dewletek navendî bi karibe zimanek zimanek standard yan double standard du zimanê standard xem nake ê jî xem nake lê welatek xwe ku karibe ana bi cî ji wan re çêke bi fêrkirinê di dibistana de, di jiyana rojane de, di radyoyê de nav xelkê de re bibin. Hemle em gava soran bi zaravayê wan hebe û bi tîpên aramî be, kurmanc zaravayê wan hebe bi tîpên latînî be, zazato ne xem e. Em dikarin ev yanî wek xelkê jê welatên Ewropa çend dewlet jê hene du net du net û sê net yek dewlet hene. Em bêjin nîvê nîvê milet bi fransî diaxive nîvê wê bi almanî diaxive. Welatekî wek ku ji te bêjim wek Swîsra çî belkî wilo be dewletin hene zêdî miletekî tê de. Yanî em ne zêdî miletekî em yek milet in ê zaguren in gelek û zor ê tiştê me nêzîk heye. Em gava ji te alî çê dibe danûstandî çê dibe yanî em dikarin ne bi timamî ne 100% lê belkî sedî kêmanî 60% em dikarin ji hev fêm bikin tê bigihîjin yanî. Belê. Baş e. Gavên ber bi rêz yek rêzman ve çê bin êdî li Rojava jî heger li Bakur bê bi taybet ji bo Kurmancî ez behsê dikim. Hinek gav derketine mînak em ji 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 rêzmana Celadet berê xwe bidin Samîtanê ku astên Kurdî çêkirin heta ku em bigihin rêbera rastnivîsîna ku Weqfa Mezopotamyê çêkiriye ku îro roj jî em dibînin pirtûka rêzmana Kurmanciyê ya Sezekeyê derketiye. Bi gelek şêweyer derbas bûye rêzmana kurmancî. Gelek guhertin ketiyê de. Her pirtûkek bi tewriyekê nêzîkî zimanê kurdî dibe. Bi nerîna te em çawa dikarin hukmê bikin di vê alî de em çawa dikarin rast ji şaşiyê derxin? Her rêzmanek bi şiklekî din ji rêzmanê din derdikeve. Em behsa kurmanciyê tenê dikin ne? Em behsa kurmancî dikin helbet. Ez behsa gavê kurmanciyê dikim. Em nikarin em nikarin nêzîkî soranî bibin. Hîna hîna gelek ji me re divê em bigihin wê asta ku soraniyê xwe gihandiyê de. Ew tiştên tiştê ku li çê carna bibihîst ku koreyek ziman çêbû li ser gotinekê yan qaîdakê îşekî lê me dengdanê hel kir. Ez fêm nakim çawa çawa tê tê tiştek di tiştekî di rêziman de tê bi dengdanê çareser bike. Ma ne ne parleman e tiştê wilo bi danûstendinê ye bi bi hevpêkirinê ye bi tewafûqê ye lê bi dengdanê ye. Ma ne ji xwe zanistek e û wê xurdeyê wê li ber destan tê yanî. Ez karim heceta xwe bêjim tê a xwe bêje bê di a xwe bêje heta em bigihên bê ka qestê xwe ye. Ka standarda standarda vê gotinê çi ye? Ev hebûn gerek çawa be? Ama ne bi bêjin deh kes rûniştine şeş heba şeş heba bûlûyê çar çara gona ne ne bi awayî çi ne bi dengdanê tewafuqa giştî lazim e hevaleke giştî lazim e kesê lê vî karî bike bila ne mehekê jî bila salekê û bila ne salekê bila sala jî bîne. Yanî tu mişkila tu mişkila me tune lê tam armanc li pêş çavê me diyar ku em dixwazin ê zimanekî standard ê kurmancî û tev li ser xwe qebûl bikin ne ferz be min wan li ser xwe qebûl bikin. Mesele ev e. Divê her kes li ser xwe qebûl bibîne ev şêweyê ê rast e, şêweyê standard ê nivîsînê. Ji ber ku ne wilo bin zimanê standard yanî miletê yekbûyî. Zimanê yanî zimanê zimanê ne standard mileteke neyekbûyî şek tê tune. Yanî ziman nebû standard ê tu nikare wî ber bi dibistana û tu fêrkirinê pê bike û tu ber bi rakirinê li wê zimaneke standard pêwîstiya me zor zor pê heye zimaneke wê standard. Em di em di di wê meydanê de niha meşin yanî em nesekinîn. Wek kir gelek rajê ji a Weqfa Milîtaniya de a Mamoste Sabîtan de gelek camêr kar dikin lê di dawî em bigihîjin yanî em ê bigihîjin zimanê standard lê piçek dem jê lazim. Baş e. Tu gavê wilo çawa dibînê? Ev tê çi wateyê ku gelek rêzman êdî derdikevin? Tê wateya ku lêkolîn di zimanê kurdî de çêdibin. Gavin baş in ev gelo? Yana jî ev tişta ku berî hatiye çandin di di warê kurdî de binpê dike? Ji xwe ne her tiştê ku berî gotin gerek rast be û ne her tiştê ku gerek şaş be. Em bêjin rêz û îhtiram ji bo kesên ê ku berê pêşiyê yanî zimanzanên me yê pêşiyê ku kar kirine rêz û hurmet û silav ê em wek devera me dibêjin ne Quran e. Mirov dikare tê kar bike di vir de em bêjin mirov rexne bike binirxîne di vir de rast kirî di vir de şaş kirî gelek têbînî çêbûn em bêjin ser a Mîr Celadet. We Mîr Celadet gava du tîpên wek hev digihan hev, gotinekê pêkdayî de yek tenê dinivîsî. Wek dibêje serokwezîr keyek tenê dinivîsî, serokkomar bibûre, serokkomar. Gava digot serokkomar keyek tenê dinivîsî. Îro roj gelek gelek dostan ziman dikar dikim, ez yek ji wan im, ez dibînim şaş bûm. Gerek tu tu du keya deyî. Serokkomar wek nimûne dibêjim. Xwest aniya tiştê ku Celadet got Rîna te rast e. Çend xal hen yê danûstendinê me dikare lê vegerdîne lê ew bibe wek bingeh. Ez dê merov gerek ew bingeh be merov li ser esasê wê merov karibe hêdî tiştine ava bike. Baş e. Ti zimanê kurdî di roja îro de di asteke çawa dibînê? Hêja ye em bêjin êdî riya xwe ve dike ber bi ronahiyê ve, tariyê ser xwe ra dike, lêkolîn tê de çêdibin û êdî zimanekî ber bi firrê dikeve. Ziman xwe ber bi firrê ketî, difirre lê em tena tena dimeşin. Em xelkê wê, xelkê vî zimanî em hêdî necetîne heta wê asta ger em necetîne. Yanî heta niha jî ez dibînim deverekê wek deverê me yê Rojavayê Kurdistanê jî zimanê kurdî bi cidiyet nayê zanîn. Yanî bi piranî belge û kontrakt û dokumentê kurdî û nivîsîn û wela dibe û kar pê dibe ez dibînim ne bi zimanê kurdî ye. Hîn ew rê ji zimanê kurdî nayê girtin. Mixabin. Zimanek di ser zimanekê tune û zimanek ji zimanekî çêtir tune. Em tim bêjin wek hev in. Lê zimanê lê lê ziman barê zarokê xwe ye. Gava zarokê vî zimanî cihek kar neke ew nikare ji ber xwe bike, xwe kar bike. Baş. Mamoste ev mijarekî nîqaşeke fireh e ji xwe ev mijara ku dixwazim ez bi te re parve bikim. Min jî min dixwest ez hinek ez dixwest neyîna te jî tê de nas bikim. Berî Celadet klasîkê me hemika bi tîpê aramî dinivîsan. Ew kurdiya latînî ew ew kurmanciya bi aramî. Piştî wa jî geleka bi vî şiklî gelek kesa alfabê jî bi vî şiklê aramî çêkirin. Heta niha jî Başûrê Kurdistanê Rojhilat bi wan tîpan dinivîsin. Celadet hat di hewarê de ji me re di latînî çêkir. Bi nêrîna te wê heta çiqasî baş bana ga mirov tîpê aramî ji şûna latîniya îro bi kar baniyana yan jî na baş e bo latînî ji ber ku nêzîktir e ji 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 koka kurdî re. Mesele çi bû ku berî merduma kardîstê vegere û berî nivîs vegere vegerîne lê ne nebû yani Mîr Celadet nehatiba an berî mîrvekî tevî xeyalî bû lê eger ev hewldanên bo latînkirina zimanê kurdî nebûwa em ê hemû bi rengekî Normal em ê mabana ser tîpên aramî niha me xelkên Rojava behs dikin û xelkên Bakurê Kurdistanê jî me neva bi tîpên aramî wek Başûrê Kurdistanê me nivîsî be zimanê kurdî bi yek grafîkê be wilo bû. Lê tiştê ku çêbû meclis derket yanî. Roj tîpên zimanê zaravayê kurmancî bi tîpên latînî tên nivîsîn. Wî wek dibêje em waq waq erebî dibêje veger ji nemayê bi serê pirtûka pê çêbûye wekî bi tevê ferheng pê çêbûye bi hezarê pela û pela hatî nivîsîn di rojname û kovara de berhem pê çêbûne lê nexem ev tişt dimîne ji sala re kî gava Geyanekî me çêdibe em ê karibin çaxê yan tîpê xwe yê latînî biguha bikin tîpên aramî bo başûrê Kurdistanê yan ew tîpê xwe yê aramî biguha bikin latînî wek ê me wek tîpên kurdî. Narîna min a taybet ez dibînim ku kokên pêş ji tîpê latînî re ye. Baş e. Bi nêrîna te heger me me bi aramî binivîsanda me nê nikarîba baştir Mîratê ku Başûrê Kurdistanê ji salê notî ve ser dixebitê karê wergerê bana yan jî karê nivîsa bi kurdî bana me bêtir di nava kurmancî de jî bi kar baniyana. Belkî ev dûrketina ji tîpa bandorekê li li nexwendina me ya soranî jî kir. Em em belkî wa tîpa em ji wa hez nakin yan jî çavê me fêr nebûye ku em wa tîpa bibînin. Çiqasî em erebî zanibin jî. Me me xwe ji mîrasa zimanê soranî bêpar nehişt gelo. Sa rast rast ev tarî ra. Wek çawa ez ez teşbîh bikim. Tecrüba Tirkî di di salên bîsta de gava tîpên xwe yê erebî ku her tên kirin latînî wê çaxê jî ciwanên kurd ciwanên tirka û hunerên tirk rewşenbîrên tirk û evana pêwendiya me bi dîroka me qut kir. Yanî ew dîroka me yê Osmanî êdî nema bi hezarê xelkê a karî bû bi hezarê pirtûka ê ku di eyamê Osmaniyan de ê qape bi ku hatibû nivîsîn di Osmanî nema nema ji binî cihê fêm kirin. Qelşek qelşek ket bi dîroka wan jê qut bû bi carekê û bêtir ber xerbê çûn yanî Tirkiya Tirkiya ne. Eynî tecrîbeyê kar çêbû gava wilo bû em jî aniha ne piştî ber gelek xelkê me ez nas dikim ew bi bi soranî dixwînin pêde jê dikin jê xwe nebûne lê piranî wek qetîakê çêbû xelkek bera rewşenbîrtiya a soran û a kurmancan de çêbûne ew tîp nivîsên me tîpê latînî dixwînin û ne em nivîsên wan ê bi tîpê latînî dixwînin. Lê gava cidiyet heba berî niha min behs kir me karîbû çavkaniyên wan makepirtûkên wan anîba tîpolojî me çêkiriba û me anîba me tenê ne em navê nakiriba em navê tim tîpolojî tenê min ê tîp û hestiba. Min ê gotina soranî û hevoka soranî wek hêştiba tenê min ê tîp û hestiba wê şeklek jê nêzî her nêzîkayî wê çêbûba. Ge tu Celadet Bedirxan bana di sala 1932 de bana tenê hewarê bi aramî yan bi latînî çêkiran? Pirsek zehmet. Belkî ji ber bêhtir ez miktarê yekîtiya Kurda ji ber wê çaxê wî û Tewfîq Xwebê mesela yanî di demekê de bû. Celadet dibê Tewfîq Tewfîq xwe ji min kir. Wî nima dam stendin bi min kir. Wê çaxê wê îtîfaq ser şeklek tenê çêbûba. Lê gava ji hev veqetiyan du zilam ji hev veqetiyan du zarava milet yanî du beşên milet ji hev veqetiyan min. Celadet Bedirxan û Tewfîq Xwebê. Lê wama di wê demê de belkî min tîpên aramî nivîsîba. Ber ez bêtir hêvdar im ku milet yek be. Ser şaştiyê be jî bes bera yek be. Baş. Em werin pirseke gelekî girîng. Ew kesê ku her tiştî dikine kurdî, nirîna te çi ye? Mînak te gelek cara me nîqaş kiriye ew kesê got bê cebel gotineke erebî ye dibê cihê bel yanî esas ji kurdî hatiye. Tu çi dibêjê dibê ev yê kurda ye, va kurda çêkiriye. Ev gotineke kurdî ye Nizam kê biriye. Rast e ereba gotin birine, tirka biriye, firsa biriye. Lê lê çima ev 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 diyarde li cem kurda derdikeve? Gelo ev jî girêka kêmbûyînê ye? Ev wek wek redifel e Erîna. Wek çawa kurd ketin ketin kêmaniyê de salên du salên çûkî zimanê xwe qedexe bû, ber wan hat kirin. Êdî wek redifel çêbûye êdî gelek. Tiştê yanî miletê dê hewta faris bin, tirk bin, ereb bin divê zimanê we ne ew ne ew zimanê ê cêrê. Wek redfiil çêbû cem gelek a ku ne a zimanê me ji zimanê we jî çêbû. Ne tenê zimaneke lê cihê we jî çêtir û zekîtir gelek ê ê cem we aslan di asta xwe de ê heta astekê radibe. Bi rastî jî demên gelek gotinên ji zimanê kurdî di nusxa xwe yê berê a Pehlewî de gelek gotin derbasî zimanê Hawirdo, zimanê erebî, zimanê tirkî, zimanê xwe farsî em nikarin bêjin ji ber ku faris û kurd zimanê hev in û gotin nav wan de hevbeş heye. Lê tirk û ereb miletin cîran in. Ewan ji farsî jî gelek kurdî farsî kin bêjin. Bêjin îranî, gelek kurdî îranî birin wek bi timamî navê gula çi gula ku bê ser bala te navê erebî ye. Gelek navê şîraniyê di çeqa Ebasiya de bi dehan vê şîraniya ji faris û kurda birin. Lê gava kesek kesekî xwe pê û her tiştî bike kurdî wek çîroka meselen Cebel jî cê bikar dike ne ne mantiq e. Ber ku cebel cem ereba jî heye. Ew ne mihtac e, ew ne mihtac e gotina kurdî bike. Yanî tiştê ku em dibêjin cem wan tune bû. Cem ereba tune bû. Ev qas cureyên gulan tune bûn, ev qas cureyên şîrexiyê tune bûn. Yanî ne wilo bi vî rengî mihtac hev dibin. Gava tişt li cem wî tune be, ew tişt ew tişt gava jêr tê, navê xwe jêr tê. Wek îro roj ma gava ana înternêt ji me re hat û televîzyon hat û kompûter hat, ma bi navê xwe re Belê. Temamen berê ev hal bû. Gava tiştê nû dihat, navê jî jêr dihat. Dîsa dibêjim ev gotin hinek jê beşek jê rast e, lê beşek jê bi rastî şovenîzm e, ne rastî ye. Rastî rastî ye. Baş e. Rastî mijarekî dî hebû me dixwest em behsa wergerê û bingeha ku zimanzanasiyê re datînê me dixwest em behsa wê kin lê mixabin dema me nema. Lewma ez dixwazim herim mijara dawî. Îro roj wekî zimannas, wekî nivîskar, wêjevan, kesên mijûlî zimanê kurdî çi ji me tê xwestin? Gerek e em çi bikin? Ji me hema tê xwestin ku em her kes li gor karîna xwe xebatên xwe vî zimanî bike, dervê wêjeyê bike. Ne ziman ne zimanzan ne zimannas ê ku ziman li pêş dixin. Ê ku ziman li pêş dixin nivîskar in, helbestvan in, wêjevan in. Ev kesê hat ê ku ziman ji hundirê ziman teqîn in. Ziman avana ziman dikişînin û ziman bi destê wan şî tê. Zimannas erkê wan çi ye? Wê tê ku vî zimanê hazir bibînin wê lê bikolînin. Wê bi vî zimanî bikolin. Êdî ez dibînim erkê me ser dayê ku her kes ji aliyê xwe de em karikin vî zimanî pêş xin, em ê çawa pêş xin dema kê binivîsin. Eger em bîj wê em hemû binivîsin wê ev ziman roj bi roj sal bi sal wê pêş bikeve. Helbet. Baş e. Mixabin dema me giha serî rastî me dixwest hîna gelek mijara parve bikin hîn gelek agahiya ji te bigirim lê dest xweş gelek spas ku tu min re bû ji Almanyayê biriya online mamoste Ibrahim Xelîl zimannas û wergêr mamoste ez gelek kêfxweş im ku te va lêkolînê xwe jî him baweriya ku tu gihayê de te me re parve kir tu mêvanê me li Qamişloyê bû. Gelek spas bo Memnûn im televîzyona Rojava, karmend û xebatkarên televîzyonê û cemawerê Mustafayî silavên xwe tevda be û dema xweş be. Dest xweş, spas. Bînerên hêja dubare dise mixabin bername li vir diqede. Me hêvî dikir ku me karî hinekî behsa zimanasiyê bo we bikin, em hinek bingeheke baş bo wê deynin, em behsa hinek mijarên girtî hinek taboyata bikin di zimanê kurdî de lê me got em seranser li ser hinekî em wekî serê ta bidin êdî hûn berdewam bikin. Ji min û ji Mamoste Brahîm ji grûpa me ya kişandinê şeva we bimîne xweş.